Niha li ser riya qada Newrozê de ne. Ji çar aliyan ve Kurdistanî bi sedan hezar kes ber bi qada Newrozê ve dimeşin û li vê derê cejna xwe pîroz dikin. Dema ku em berê xwe didinê gelek Kurdên ku tevlî Newrozê bûne îro xwe bi kincên Kurdî xemilandine. Alên YPG'ê bilind kirine, alên YPJ'ê bilind kirine û alên PKK'ê hatine bilindkirin li vê derê. Li cih ciyan jî alên Kurdistanê hatine derxistin. Bi hezaran, bi sedhezaran Kurdistanî ji serê sibehê de ber bi qada Newrozê ve diherikin û dixwazin cejna xwe ya Newrozê li vê qadê pîroz bikin. Ne tenê ji Amedê, ji çar parçeyê Kurdistanê îro Kurdistanê li vê derê ne. Li Amedê, ji Wêranşarê, ji Pirsûsê, ji Wanê, ji Colemêrgê, ji Şirnexê, ji her derê Bakurê Kurdistanê Kurdistanî ber bi qada Newrozê ve diherikin. Em yekser bipirsin, bi xêr bên. Newroz çi ye ji bo we? Wala Newroz cejna me ye û Mazlûm Dogan e. Mazlûm Dogan. Newroz ji bo te çi ye? Mazlûm Dogan e. Newroza îsal çi ye ji bo te? Newroza îsal aşitiyê, wekeviyê, azadiyê, her tiştê. Newroz tiştekî xweş e. Hêviya we ya ji Newrozê îsal çi ye, ji Newroza îsal? Ê wele em li mêze kir, mesaja me ereka dibê çi, goranî wê em ê duşmîş bibin. Mesela ferqa vê Newrozê û Newrozê din çi ne? Pir ferqa wê pir heye. Lê veya aşitiyê, azadiyê. Belê tu tu wekî kur zarokekî kurd çi dikê? Geçen ne Kurdî Kurdî. Yani wî çaxê baran baran tê avê te heliye nabînî helê me avê em mehf bûn. Gerçî Newroza me pîroz be avê her bijî. Ser çawa ser çawa. Hûn çawa difikirin vê Newrozê çawa dibînin? Vî Newrozê em çawa dibînin hevalo? Vî Newrozê em xweş dibînin serkeftin em dixwazin ji bo Ozgurlixê ji bo YPG'ê. Û em dixwazin kî serokê me ji li dera nava me de bana xeberdana ji me re ew bes. Bijî YPG, ji bo azadiyê, ji bo YPG, ji bo Kovanê. Belê. Mesela îro li çar per li ji Başûrê Kurdistanê heta Kobaniyê, Hesekê li her derê şer heye. Ev Newroz bibe wesîleya çi? Şela be wesîleya aşîtiyê ya barişê ya serkeftinê. Şela me bi serê kevin. Bijî YPG. Zor spas. Serçava. Serçava. Bele Kurdist Kurdistanî ber bi qada Newrozê ve hê jî diherikin. Ciwan, zarok, jin, kal, pîr hemû kes. Îro Amed nava bajêr vala ye hemû kes berê xwe didin qada Newrozê. Li qada Newrozê cejna xwe pîroz dikin û dixwazin êdî li Bakurê Kurdistanê aştiyeke mayînde pêk bê, Kurd bigihêjin mafê xwe, bigihêjin azadiya xwe. Em ji Kurdistaniya bipirsin wan vê Newrozê çawa dinirxînin? Ev Newroz cejna Kurda ye, cejna gelek pîroz e. Em vê cejnê gelek Kurdê Kobanê re jî pîroz dikin. Mesela Newroza îsal ji Kobanê heta Şengalê Agirê ku bilind dibe Rojhilata Navîn azad dike. Şiyara şiyar ev şiyar e. Mesaja we çi ye? Sala 2015 de sala azadiya gelê Kurd e. Serokê gelê Kurd e û em azadiyê dixwazê ji gelê xwe re. Zor spas mala te be. Kerem ke. Rûdaw û Calan ji bîra nekin. Fermo çi çi dixwazî bêje kerem ke. Ev ya ev ya az aza Newroza azadiya ji bo Ocalan e. Ser çavê me. Taybetî. Serçava, serçava. Serçava. Belê li Bakurê Kurdistanê Newroza herî mezin li Amedê tê pîrozkirin. Li vê derê digel ku baran dibare, digel ku serma ye, seqem e, kes li mala xwe nesekinî, berê xwe dan qada Newrozê li Amedê Newroza xwe pîroz dike. Em ê di demên pêş de careke din vê coş û peroşa Kurdistaniyan bînin ser ekranên Rûdawê.